Navê min ez Fewzî Şêxutko. Mel vira bîstan çandiye. Li ber avê Zirafkê. Eva meha sisiyê ewelî azarê em diçînin. Piştî çandinê der wa di erdê de dimînin. Ê ba'dî der û şûn de em tên dorê dikolin. Piştî wê kolanê em tên dermên çe dikin pêş yanî heşaret nexe wê tûlê. Ê ji wê û şûn de em ê tekra dorê bikolin hema tûle mezin bî di dû re cotî dewêr em ê hînin werin berbêr vê re dibên berbêr. Em ê xetkên wî yolî xin û yekên wî yolî xin heva. Piştî wê em ê direktorê hînin werin. Me tekra Urtê boş. Piştî direktorê me Urtê ojû em ê tekra xetik din pê dinê. Piştî wê xetê em ê sema dikin. Ke me sema di reşa zikî xetê tekra em ê motorê hînin werin têkin ser ovê em ê pê ov bidin. Ê piştî wê ovê em ê dermanî heşerat hînin lêxin manê mêş lê nexê xera nekî wî qovînî. Ji wê û şûn de semat heye, semat were pelo mezin dike. Tu lê dişixulînê qewetlemîş dike. Yanê ke kelek çêkir, kelkî xwe qewetli be. Ji wê û şûn de em şeş ova, heft ova em didinê. Ê di nav de zer bibin yek li wir, yek li wir ji bîdayê de meselen mero 100 kîlo bi me re tê der. Paşê roj û rojê zêde dibe. Piştî vê em kê biçinin bar kin emala hînin werin em kê di makînê kin birev kin û daxin sîkê.